Baş guhdar û bînerên berêz yên Badînan Sat yên bernameyê bi zelalî. Xweşhal în di xelekeka dî de li bernameyê bi zelalî gehiştîne ev heweyên berêz. Bîner û guhdarên berêz di xeleka vê carê ya bernameyê bi zelalî du mamostayên zor hêja bi heqîqet li parêzgeha Dihûkê mêvanên bernameyê bi zelalî ne ku dê mijarên wan a jî diyar kein. Mamostayê zor berêz endazyarê şareza Dêwalî Hemê Birîndar rêveberê sexbêriya rêk û pira li parêzgeha Dihûkê mêvanê Bernameyê bi zelalî ye û herwesa miqedimê mafperwer Azad Taha berpirsê beşê peywendî û ragihandinê li Rêveberiya Hatinoçûnê li parêzgeha Dihûkê her du berêz mêvanên bernameyê bi zelalî ne. Anehiya Xwedê em dê behsê wê çendê kein rewşa hatinoçûnê li parêzgeha Dihûkê, hatinoçûn evrûke çawa tête birêvebirin, xelkekê me çawa hizir ketin dê li Torombêlê xurîtin. Herwesa dê behsê wan girifte û arîşa û çareseriya kein ew ê dikevne Ber rêka şofêrî û heman dem de bo polîsê trafîkê û yê hatinûçûnê jî dirust bin. Heman dem de dê behsê rêveberiya sexbêriya rêk û pira kêne li parêzgeha Dihûkê çawa bi karê xwe re dibî, çawa tensîqe digel rêveberiyên dî heye nimûne ku rêveberiya hatinûçûnê ya li parêzgeha Dihûkê. Hejmareka dî ya pisyarên wekî van me yên amade kirîn dê li her du berêza hêne kirin. Wek wî nizanin hîn bi şêm rêka Facebookê Bilbil Şêx Ebdullah her komêntek û pisyareka hewe hebîtin hîn bi gehîn neme dê gehîte her du mêvanên berêz. Mamostayên hêja hîn her du bi xêr hatin ser sera ser çava evro bû bernamê me. Gelek spas. Ser serê min. Mamosta em dê ji cenabê miqedimê mafperwer dest pê kein. Belê dê ji trafîkê dest pê kein çunku kêşa xelkî dibîtin ewilî tê de def cenabê hev paşî tê de def mamostay. Min divêtin dest pê ke ez bizanim mamosta em dê çawa xelkekê hişyar kein, xelkekê têgehînîn, xelkekê pitir rewşenbîr kein, bo yekê ku bizanîtin Lêxurîna torombêlê çi ye? Erê tenê girtina wî stêrnî û gêr û kilaç û istap in yan jî hindek tiştên dî nevêtin kesan bizanîtin heta dest pa bêjte vî karî? Belê zor spas kekê Bilbil bo vê bernameyê qeşeng û ciwan xweşhal în te bira dîdara te hazir û berhewîn bi rastî şîn destê te weko kesekî rojnamevan di van tewera de hemî dema yê diyar û berçav e û kanalê Badînan ser de dibêjim êkî ji kanalê di gelekên Girîng e bo me hemî ya taybet sînorê parêzgeha Dihukê em bînin xelkek pê ve hatiye girêdanê. Hajotina otombêlê wekû te gotî rewşenbîriyet rojekê duwa nayê te bi cih ênan yanî rewşenbîriyeta kesekê bo kesekê cewaz e, ji malekê bo malekê cewaz e, ji texekê bo texekê cewaz e. Noke em temaşeyî bacêrî bikin, siruştê bacêrî bikin hindek tax gelek hêmin û aram hindek tax hemî biçîk li ser cadan e. Ev e rewşenbîriyeta taxê û geve Dever bo deverê belkî Zaxo nak Dihok e, Dihok nak Akre ye, Hewlêr ne bo bi vî rengî. Hemî dema rewşenbîriyê tişt take kesî dest pê dikitin. Nav mala xwe em yekem car rewşenbîr bikin. Paşan tax e, paşan em bêjin ew dever e, paşan ew dever e, paşan komelgeh e bi vî rengî. Ne ku her kîmasiyek hebit em bavêne xetaket hikûmet. Yanî bisporên trafîkê li seranserê cîhanê selimandina wê çendî kiriye rêja berza bilinda trafîkî û pêgeha trafîkî navmalî bi xwe ye, xelkê bi xwe ye. Çunkî ne ber aqil hekekê bilbil eve endazyarê bi spor jî hazir e. Em her malekê, otombêlekê, em trafîkekê bidanin, em her malekê polîsa bidanin. Xelk heke neharî kar bi trafîkekê de. Bo nimûne ev trafîka noke fermandê em dibêjin mînakekê can e. Rexekê çar, rexekê 400 in. Yanî polîsê hatinoçûnê li ber vê hetafa dijwar û dîsan ber vê seqê, seqê, sarmayê bînin û glopa trafîkê karet ya nexweşînê hat û çû. Hemî vî haletî zanin rast e. Amajê didî yanî heke xelk harîkar nebitin Enê polîs dê jimareyekê nivîsê, dê diwa nivîsê, bi tevî weneke. Rewşenbîrê te xelkê roj bi rojê baştir bîtin. Bes dîsan me projeyê rewşenbîriyê heye li rêveberiya me. Seredanên qutabxana berdewam diçin seredanên qutabxana. Çi çê dibîtin li seredanên qutabxana? Em çin seredanên qutabxana, baxçên sabaya. Da ku rewşenbîrê te trafîkê navxan de zêde. Heza polîsî devan hebin. Na ku Mes baxçê sava ma dê ça çişt rewşa trafîkê zanît. Axir baxçê sava ye. Yanî Baxçê sava ex te xwe çînî dêt ên merivê peyrewê trafîkê ne wek ku mêşkê Boçî em na çîne amadeya û kolîca. Em çîn amadeya jî amadeya kolîca baxçê sava ya em çîne seredana wan dikin rênmayên hat û çûyê dibêjine wan e me hemahengiyeke geleka mezin digel perwerda giştî encam da dîsan jî bernameyê me yê di sosyalê de berdewam in saytê me elektronîk berdewam in her wiha Em radyoya trafîk, radyoya hikûmî ye, dîrê ji siyasetê, tenê trafîk e, rênima ne, amojgarî ne. Ez bijim mamosta ji pê qayîl e, wextê cadek bê te. xwe dikirin bê te vekirin hevkarî hemahengî min ey dîsan jî ev em bînin bernameyê me televîzyonî ev bîdarê dixwisa bijim te niha mîlkên trafîkî em belav dikin ev hemî rewşenbîrê te bes ne ber aqil e kesek li ser rîn te xwarê nezane tu tîvilê mozê camê re bavê rewşenbîrê te wî kesî te xwarê. Mixabin heqe. Kesek kesek li ser rîn te xwarê Nezanit ku bitlê avê ti bavê ya xerab e. Nezanit ku ev e trafîk sor e lê biditin. Nezanit ku ev rû ser xelkê de bişkinet. Kesek nîne destî li dan wekî Kopkê cigara xwe ya agirî xist û camê de havê ne şerte piş wî çîta trombêlek a dît. Ev diyar de geleka min şe dê şofêrê taybet min rêz bo şofêra heye. Bes em dê em dê em dê mînaka teksî hakin çunki gelek min şene teksiyê min şene. Dê ê te ber trafîkê rawestitin. Cama xwe vekitin ew tablîka çixara û çixarê dibî kişe rişte camê da hîn te xware Cadê. Belê yenî eve dîmenê eve ne bi trafîkê ve girêde eve ne bi hindê ve wala polîs were û na çê bi to le dê te satim û milmilanê ev sisteme bi Tu bêjî ew li mala xwe we biketin mamosta yanî heker li mala xwe bîtin ew dirêşê malê bikete ber Mala wî wek xwedî ke dîsa em du babeta têkilî nekin noke bo nimûne hikûmet û milet du tiştên gelek cêwaz in yanî gelek cara dibînî kabra Hemî welat de gelek heş welatê xwe dikin, miletê xwe dikin, gelê xwe dikin, niştîmanê xwe dikin. Bes bila bo nimûne tu rexnê li hikûmeta xwe bigirî. Hikûmet ez im tu êdî her çend sala careke perleman dê bedibe serokatî dê bedibe. Bes welat xaka te, mêjoyê te, keltorê te, hezaran egîd û mêrxas hatîne şehîd kirin. Yanî nika tu li cihekê tifkê li welatekê tu tiştekî ji camê re çend kes bijîn ev qebîl nakin. Çimkî eva welatparêziya wî ya kêm e, welatbûna wî ne ya baş e. Bes mixabin xelkê me gelek şiwan e, şofêr in. Bi welatî ve girên bes bi nasnameyê welatî ne weko hest û weko hizr û weko bîr yanî nuke bo nimûne trafîkekê polîs lê nîne em bêjin wê bênê polîs tanga wî birine nexweşxanê ev mînakekê can e otombêl tevlî hevbûn çi bî qerebala çi ca min te şofêrek rabiye rawestiya êlekek kiriye ber xwe amaje daye li ser cadê ya lûyê xwe bavêt min şola pêdî min şû nexê ev wisa miletînî û rêvebirina prosas ya îdarî ya kargîrî ya rêkxistinê nayê te encam da. Divêt em hemî harîkarî ku dibin. Heqet eva gotina ez 100% teîda axiftina te dikim yanî nehişyarî kir Dîsan ji wek ku te gotî em çind bacarekî hindê trafîkê bînin yanî heke tu biçê êk bê te Dihokê bê te Herêma Kurdistanê dê cada Îbrahîm Xelîl bînitin dê trafîkayê bînitin dê tu biçe Tirkiye biçe Îranê dê yekem de trafîkayê dê behsê otombêla wan kê şofêrî wan kê yanî nayê te guhartin niha gorepana kargiriyê ya şolî Trafîk e sîmayê bacirî ye. Spas bi Xwedê ta radegê xelkê me yê Dihokê jî rastî pêgîr e. Ev rûke em hikem sehkin çend trompêl lêbûrin hindek afiretê dihajin sîmayekê can e. Ev e baweriyeka baş e. Çend otombêl hatine çûne dikin dibînî çend trompêleka piştî qawîşa zarokî ya girêdayî kursîka zarokî kuştinê selametiya zarokî berev kiriye. Ev e mena wê ye mebest ew e peyam ew e. Roj bo rojê aktîv e berawrdê key rastî bû xelkê ji çêbû van rîdana belê trompêl tabîte mirine wexerên bêdimayîne çûnên ne ne ku selamet in bi rastî. Rast. Em dê pitir ser babetî axivîn. Em dê hîn hedef mamosta Dêwalî. Mamosta wextê rîdan çê dibîtin cenabê kak Azadî dê çi bijît? Dê bêjîtin du egerê heyn. Êkê şiwa lezatiya trombêlê ye, duwem xirabiya rêkê ye. Lezatiya trombêlê me li wê zanî, xirabiya rêkê ji çi ye mamosta? Belê gelek spas, spasiya we dikin ku bo vê mêvandariya hinê. Bi rastî babetekî giring e yanî bi rastî bi jiyana her welatiyekî ve girêdaye. Ekîd. Rûdan heker em bên hemî cîhanê standartê cîhanê Yanî ez şêm bêjim ku not û sedê şofêr ye û deh sedê wa kawdanê ti xaric ye. Ê xelkek dê bêjte min te xwe berî kir li vêrê heke nota ji sedê ji milêt xelkî wî mamosta. Eve eve yanî heqîqet pitir ya eve standartê cîhanî ne yanî cenabê muqedemî dizanitin. Deh sedê bi tenê yanî egerê wê yan şaria yan tiştekî xaricî ye. Ew deha sedê ye em nabijne cadêt me yanî hemî highway ne wekî Ewropa wekî bi taybetî wek Almanya we. Cadêt me yê baştir lê hatîn bes ne li wî astê pêtiviyê me divêt. Mixabin yanî planeka baş hate danan darêştin yanî piştî sala 2000 û em şin bijin 2078 bo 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 rêka ku bes mixabin ew qeyrana bi ser de hatî nehêla ku ew plana temam bibitin. Plan ew bû ku. Senterê hemî parêzgeha bite cot site pêk ve bêne girêdanê. Plan ew bû senterê parêzgehê li gel senterê hemî qeza ku bite cot site dîsa ew jî. Axir 2007 heker ev biryara hat bîte dan mamosta boçî heta 2014 nehate cêbicêkirin. Em ê behsê 2014 wê venakin çimku qeyranê dest pê kir û me dît wez'ê Kurdistanê çi lê hat. Boçî li 2007, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 yanî ev e heşt sal bû çi îlacek lê nebû. Axir heşt sal yanî hêştet kêm bû me çi binya tehtî me nebûya ya rê. Pare bes gelek hebû ma binya tehtî heke pareyekê law hebîtin bîtin ew kare hemî bête kirin mamoste. Pare hemî bo sekterê rêka bi tenê netat pare belavet bo hesaka mehdûd bû rêka tat yanî netat me me hez kir bi heqîqeten otoban hayway yanî ji Birahîm Xelîl îhtimala heta Hevlêrê dîzayn kiriyay û dirust e me diviya ew jî ew jî xilas ba rê heke tu berê xwe bideyê wextê tu ji Duhokê çûya Hevlêrê ya çawa bû berî berî deh sala û nûke ya çawa ya. Meqûl e em hêjta miqarinê berî deh sala bikin mamosta axir em ê di qirnê 21 de û vê leza dinya geştî rojane tişt hête gorankarin yanî ez naçê bîst ser xelkekî bikeme feres yan ser xelkekî bikeme minet pahîn bû çî berê xwe nadane sala 2003 em ê çawa bûyn hêvê gavê em ê çawa ne axir xelkekî tişt divêt yanî em hikûmetîn em miletekîn. Belê berê xwe bide ez wextê dibêjim berî deh sala va dewletê dormandorî me berê xwe bide berî deh sala ew çawa berê xwe bide Îranê berê xwe bide Iraqê Tirk dewleteke yanî ya pêş dikeve û û yanî gelek wara de Tirk nebes aborî ve heke Tirk pêş kevî vêt Kurdistan gelek ji wê pêşkeftîtir dî yanî aborê Kurdistanê dibît gelek li yê welatekî wekî Tirkî serayê zexameta Tirkî bîtin yê me mezintir bît çimku dihatê Kurdistanê û nafta li Kurdistanê heye ev rûket bît kêm welata hebît. Belê bes bi gelek kar jî hate kirinê bûn. Gelek Ne em kara karî nakin. Hate kirin. Yani gelek hate kirinê min gote te ihtimale ne li wî astê pêtîvî bit bes berê xwe bidê rêkên xaricî çend tan neçenê çend bûne du sayîd. Rast. Yani heke tu berê xwe bidê heş zaxo tu bigirî berê xwe bidê geliyê zaxo çend rîdanê diltezîn çêdibûn. Nikevê gavê ya bûye nefeqek bi ser standartê cîhanî Yê bûye du saît heşt zaxo tu bigire heta bige heta Sêmêlê û heta bige heta Duhokê. Her saîdek sê lê ne yanî teqrîben çûş nîzama hayweyan yan otobana kêmtir nîne. Û tu ber xwe bidê ji Duhokê heta Hevlêrê heta bige heta Roviya cot saîda. Ew jî eynen wesane ki ev hemî bi sedehan kîlometre ne ev ev çêbûn. Ev hemî vî wextê Vî wextê kêm de yê çêbûyî. Mamosta bû sexbêrî kirina rêka hewe tîm hene ku berdewam li ser va rêka bin bizanin ku rêkek ji nav çû, xelel kefte vê cadê, kêşeyek çêbû, taybet wextê hatina baranên berdewam yan befrê ku rêk tê tepaqijkirin bît ew cade tûşî xeletiyek xirabiyekê bîtin. Hewe tîm hene yan jî hîn bi hîviya hindê vene ku heta hînê tu wêrê raçin carekê yan xelkek agehdariya cenabê we biket ku werin ev rêke ya xirab bûye. Wellahî me me tîm jiyê teyn taban me tîmê teyn me tîmê befrê teyn me heft tîmê teyn herêkê li bingehê xwe û herêkê yanî mewqeyê wê coxrafî tehdîd kiriye kî ji rêkê û kî ji rêkê dê paqij ket çi ji befrê bi çi ji hiriyana bi çi qenterek bête girtinê û li gel hindê jî em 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 guhdariya xelkekî dikin ya wî xelkî muxtar bit yan cihetê îdarî yan her cihetekê dî pê zanînekê bigehte me ku ku ev rêka ya ji kar kevtî yan ev rêka korkeka ya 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 xeter ya kevtiye tê de yanî em kar rabin bes lê mixabin her ez dibêjim û taban me ji bilî watiyê me me tîmê sexbêriyê taybet hen yanî yanî ez dibêjim me te em em ne methê xwe kin dihokê em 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 yanî pêşemiya kevtîne yanî heke eke ev qeyrana darayî nebe wextê heke de'ma ma baş bête kirinê me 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 çar tîmê teyn em şêm bikene şeş tîm û em şêm bikene heft tîm heta heddekî baş Mekîne me me yê teyn e nabêjim heta sed û sedê kêmasî yê teyn mekîne lê gelek ya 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 xirab nîne ya baş e me me'melêt heyn yê esfiltê ew jî xirab nîne. Me kadirekê heye mutemerriz bû di sexbêriyê de lê mixabin darayî ev e teqrîben pênc sal e yanî em piştî di vê qeyranê de yanî bi rastî yanî em tesîreka gelek gelek ya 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 li me kirî. Sexbêrî yan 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 çêkirina rêka jî û li gel sexbêriyê jî We kiriye ku rêk diristayî nehêne rêk û pêk kirin. Pitiriya wa yanî planê çêdibûn planê de salana ihtimala 20 milyar heta 30 milyar hata tirxankirinê budca rêveberiyê ihtimala 10 milyar heta 15 milyar tana tirxankirinê. Me hebûya geşek pêdana parêzgeha li wêrê jî 10 heta 15 milyar hata tirxankirinê yanî karê baş tanekirinê 50 kîlometr 20 kîlometr 100 kîlometr salane çêdibûn tana sexbêrkirinê sexbêriyeka durist me sê beşê sexbêriyê tenya hey sexbêriya durist tu dê ke Tabaqaka tablîtê dê kamil ya bayinderê bit an ya serfêz bit û dê bo ke piştî hingî dê ke şolder ketfê wa yan milê cada dê çêkey dê sewaqiyê wa çêkey piştî hingî dê boyax û textît key piştî hingî gatrêl yan perjanê parastinê evê asinî dê dê bo danî cihêt pêtivî piştî hingî dê elamatê mirorî eger pêtivî dê elamatê mirovî Mirorî dê danî me karekî baş kir yanî pitiriya rêkê me pêtivî vê xizmeta henê bûn vê sexberiya henê bûn. Lê mixabin yanî piştî keftîne di qeyranê de ev her sê dergehê te hanine girtinê. Me bi tenê pêşîneka heyvana ya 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 basît me ya hey yanî em em bi wê pêşînê kar dikin lê mixabin eger em durist ew bikin ihtimala têra me sê heyva naketin. Zor can. Mamosta bibûre, mamostayê behsê ewan kir em ê rexên cadê têne çêkirin. Turimbêlek wextê tûşî rûydanekê dibîtin, min girtî gajek li cadê xirab kir, şikand. Amûdek li erdî da, ew resîfe, resîfe çi dibêjinê, ew ê hatiye çêkirin yê asinî, ew bê serûber kir, dê parek lê hête wergirtin ve yan ne? Ew pare bû kîrê çî mamosta? Çimku xelkek dibêjîtin ew pare dê li min wergî. Yanî min nimûne heye hadîseya çêbû yê xwe li wî asanê mezin day kesên tê de mirîn parê wî yê lê hatiye wergirtin ev e yasa se serê min. Bes ew cihe nehatiye çêkirin. Ew kî pare jî wergirtin? Dadgehê? Dadgehê lê wergirtîne, bi rêka hewe lê hatîne wergirtin. Ez ê wê bersivê dem çimkî ew babet yê li Bes ev e rûydana trombêlê. Baş heke vê gavê kajek heke kajek li erdî de kî dê wî parê lê wergirî? Wekû trafîk heke rîdaneka durist bû yanî bo nimûne bîye skala yanî gelek rîdan durist bin nabîne skala bo nimûne her du biradera 40 kesê nehatiye her du xawan destirdan in. Ne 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 ku ji bilî skalê em ê bêjin kajek li erdî de trombêla hewe hate wêrê. Ez temam kim axaftina xwe. Kajek li erdê dan, bijmete nîşaneke hate çûyê ji nav birin. Her her ev sistemê hatiye danan. Nîşana hate çûyê bo nimûne nav senterê bajêrî divêtin gerden azakirina wê ji layê bajêrvaniyê û dîsan sistemê endazyarî bête wergirtin. Kaj fermangeha jîngehê ye. Ew rêkê ji derve wekû Seydayî gotî ew ez bim rêveberiya rê giştî Ew pare bû fermangeha jîngehê çît mamosta. Nexê ne ne risûmatin belge ne resmî têne da. Çi heke bû çît me nêvan ew ji sibahiyê heyde ez û pisyarê aresteyî wî. Ew bila bila mamosta xilas bî bila. Ew têne arast her da ji karê trafîkî ne hema hemî pêviya hatin û çûnê yani vê tiştê gela dinya bikim. Yani bû nimûne di pişkîna çavakî nojdarê li gel me ne. Di rîdanekê ki di sê tablo şikandin ew bajirvanî pê berpirsyar e bo nimûne. Em bêjin Ew karê danana wa tabloa wa rênmaya karê we nîne yanî? Siz me lijneka hemahenga heyî. Li gel êk û du me hemahengiya heyî wekû em bêjin ka ew çendê hatiye kirîn, bihayê wê çend e, vica her kesekî wextê standarî çêdikit ez bawer im Seyda pê dizane din heker hate têkdan çend e û heker rîdanek bû, heker bûyer bû ev hemî bêjim ku sistemekî taybet e ya ji me Bo dana wî pareyî heker hat û bê te şinav birin. Çimkî ma heke her kelbûsinek hate şinav birin û heker hat û her darek hate şikandin û her stînek hate xirab kirin. Yani bo nimûne stîneka karebê hate şikandin. Xwe karê trafîkî nîne bes em bine li gerdan azadkirina xwe bîne. Mamosta heke te îzafek hebî bi kurtî. Belê. Bi rastî ew rûdanê çêdibin. Hindek rûdan yê teyn. Yanî dê trimbêlek, seyarek dê xwe li gat rê li perjanê parastinê evê asinî. Dê xwe lê det Şeva û ihtimala bi roj e jî. Dê xwe lê de sere ihtimala naxwile pit û careke dê zivirt û dê çit her kesek nabînit û dê mînta wesa. Ne dibite ne skala û ne dibite ne em pê dihesin û ne polîsê hatin û çûnê û ne kesek pê dihesin. Ev haleta gelekê te ew perjane tu mînta wesa nekê. Me haletê tey ihtimale dê xwe lê det û rûdaneka diltezîn Xwedê nekirî dê çê bitin. Wextê tê dê bite skala û dê bite rêveberiya hatin û çûnê dê bo eger rêka xaricî bit ne daxil hudûdê belediyê de bitin dê bo me nivîsarekê nivîsêt ku ev Ev ê henî ew ihtimale hendek ewliyata jêt wergire çi îcaze be çi ew bi da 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 muraceayê biketin. Wextê tête rêveberiya me me hinda me beşekê taybet me ye hey ew dê çi seredana wî ciyekî ka çi zerar bûye dê vedîtinekê bo çêketin û dê ew dê êt ew şexsê ew ew rûdanekirî dê êtin. Em wî şexsî muxeyer dikin. Em dibêjinê yan tu bo me dê çêkey durist key û şêwê yanî hendesî ku muhendisê me pêş re wekî berê bo wî jî ihtimala baştir e û bo me jî baştir e ew dê çêket ew çi parana te de çi ciheta dê çêket wekî berê piştî muhendisê me çi di berê xwe de têt heta yanî yanî teswîra dê bo girit wextê pişt wextê hadîse kirî û Taswîrê û çawa piştî hatiye çêkirin û û û taswîr dê te def ma. Wextê çi kir em dê rivîsar de berê ev cih hate çêkirin û dê çi. Ew haletê dîtir wextê ew çê diket ew para wextê tê te wergirtinê. Ew para bi cih heker heker rêkên xaricî bitin yê perjanê parastinê bitin me ve girêdaye. Dê êd dê vedîtinê bo çêkin ka çend dê lê çêtin. Taban ferqa to tu kîlometrekê çêkî wextê tu çêkî ihtimala metra wî ihtimala 50 50 hezara bêt. Wextê tu biçî tu biçî sih metra an 15 metra çêkî ihtimala metrek bi sed hezara çênabit. Wextê ew hat para heke gotina ez ê para ez ê para defam dê êt û dê çite mîzaniya muxlaq ya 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 dewletê em neşên hîç destkarî tê de û ew cihadê mînta wesanekê bes li gel hindê em her vedîtina salane bo çê dikin. Ew cihêt ew cihêt wesanekê bi taybetî cadê serekî ew cihêt yanî ew rîdane lê çê dibin yan ew gav rêle lê dê ew di manzarekê dîmenekê neyî ciwana em berdewam em sexbêr dikin dîf şiyan û îmkaniyatê tune. Ez ê pirsiyarekê ji cenabê te kem û keme daxwazî jî. Yanî daxwaziya deverekê kamil kesê jî pirsiyar li min nekiriye û negotiye min jî bike daxwazî bes wextê ez bêjim hemî dê bêjine min daxwaziye. Geliyê Zenta. Belê. Sê pirêt lê, sê ne ez bawer im. Belê. Yanî xelkek dişêt wî zerreçiyayê raket yê kaftiriyayekê lê dayîn. Hikûmet yan em hemî pêk ve boçî neşên wî gelîkî Pira lê bawer bike deh mitre, deh mitre a dirêj e. Mitreka dî li vêrê bi dane ser pirê dê du seyare hên û çin. Heta vê gavê li ewel çêbûna gel yê zinta û heta vê gavê êk tirumbêl dê rawestî li wêre henê heta evê di vêrî biçin. Kengî dê xelkê menteqê xirek li vê kêşê xilas bîtin hema xelk adî bêt û çît. Yanî bawer bike heke ew polîsê berê siyê daristanê li wêrî nebît bît xelkek dê lêk êciz bît. Çimku kes rêkê nadete kesî. Hindîn pêşê bî dê çim nahêlim kes bêt. Kes jî nebêjtê wela ez rewşenbîr im ez rêkê deme hemiya. Temam mamosta kengî tu dê vê daxwaziyê bo me bi cih înî. Belê. Bi rastî qeza Akrê û Berdereş rêveberiyeka taybet ya sexbîr û Bes cenabê te yê serperiştê hemiya ye? Nexêr rêveberiya berê berê berî ihtimala heşt neh sala aîdî me bû ya Akrê jî nê vê gavê ya rêveberiyeka xweser yanî Yan ya taybet e çi girêdanê bi me ve nîne. Çawa nekê aîdiya me bo Rêveberiya Giştî eynen eya wa jî bo Rêveberiya Giştî ye. Ew karê wa ye bi tinê sexbêrkirina rêka serekî Dihok Hevlêr ew bi tinê têne bitin. Yanî ew aîdî ya me ye heke wekî dî hindî devera Axir bes bi heta vêrî jî tu çiye Hevlêrê gelek cihên dî dikevine ber bo çî ew digel nîne. Ne vija min nexêr rê bes rêka serekî bi tinê. Temam. Aydî me ye. Ya Bes nav rêkê dî qeza û komalgeha tabi'ê te nîne. Lawekî rêkê di gund de ew akirê ve. Xwezî te got ba tabi'ê me ye mamosta da em dî vebîn heta me îlaç. Seydo dê dê got xizmetê git anê. Temam. Mamosta Azad, xelkek gazindal hindê diketin turumbêl têne Herêma Kurdistanê heta vê gavê ku kes kualêtiya wê napirsît yan heta lê pirsîtin jî Tolombêleka ast nizm tête Herêma Kurdistanê û ev ed bîtin kê ve girêdayî bît heta kualêtiya kontroliye ya cûrî yan zamçiye rast e bes ev tolombêle destpêk û dîmahîka tête def heve hîn pişkinînê bû diken û hîn tabloyê lê den. Heker hîn tabloyê lê neden bît ev tolombêle jî nehête Herêma Kurdistanê. Kengî dê xelkek ji vê meselê xilas bît wekî haşa wekî dibêjin gilêşê welatekê dêyîn ne welatê min teserif ketin. Rastî otombêl yanî gelek curê trompêlayê teyne heke tu sehkê sengavê geleka girîng e bo şofêrî. Tamam. Yanî nûke gelek otombêl me heta me trafîk yanî bihayê vê cewaz e, reng û helsengandina wê cewaz e. Mixabinî vê em şên bêjin vê da berî du sal e gelek otombêl hatibûn ew ê hatine hawirdekirin li astê pêk bînin. Bes ez bawerim van sala derbas bûn ji berî nûkejik heta rêja hatina otombêla gelek kêmtir bûye. Her teksî Kurdistanê bi du sal hatiye rawestandin tenê tomarkirin ya heye. Quality hindek biryar û rênmayên taybet hatine derkirin. Ez bawerim wezareta Hîn wek rêveberiya hatin û çûnê trafîk hîn lê razî ne. Belê ta radekî ev vê carê baş in. Beşê ji berî niha nexêr. Bes niha jik dîsan jik em hemî xelkê dilniya dikin her trompêlaka kem û kurdî de bitin ji def me em pişkinê li ser dikin dîsan def me rane tomar kirin. Sexmeratî vê çendê jik kekê bilbil xelk pê qayîl e jik Bi rastî em bînin gelek car e ev trompêla ku tê Herêma Kurdistanê belkî neyekî her li destpêkê kem û kurî di kompaniyê de hebûne wextê der êxistîn. Dîsan ji wextê têne vêr vecîtinê dike bi gelek şiwana pêdivî bi helweşandinê ye, gelek şiwan pêdivî bi pendkirinê ye, gelek şiwana dibîtin kêmasî jî de bin. Berî du salan li astê pêdivî de nebûye lê piştî rêveberiyên giştî kombûnên mezin kirin wezareta navxwe digel wezareta darayî hindek nimre û hindek saloxetên gelek yê timokom binecih hatine derkirin bo yekê ev otombêlê dibên Herêma Kurdistan. Dîsan ji gelek cara rastiyek jî ka hey mof bû nimûne welatiyek otombêlekê bînitin ê tune şi bijî vê otombêlê nêne Herêma Kurdistanê gel xêzana xwe bînitin bi xwe tomar Ew bîtin nebîte qiyas jî wî halê de bes bazirganek biçîtin sêniyê bayê 50 wereqa pîkemeka mezin bînte Kurdistanê axir dê 50 wereqa çi pîkem pê hêtin heqet. Ev babetek gelekî giring e. Çimkî otomobîl heger kem û kurî tê de bin, kualîteya yan ne baş nebîtin, di rîdanê trafîkî de bîtin giyanê xwe ji. Dîsa li ser astê cîhanê jî li hemî cîhanê jî otomobîlek gelek baş ê teyn profesyonel otomobîlek nizm û ne hey hindek otomobîlek hene êk nefer ji sebekê dibîne sosyal hindek otomobîlek hene gelek tanik hindek otomobîlek hene motorsiklên ê kirîn du dergehî yanî ev ev babete em neşên bijin ev e na çi bit ev e bes hinî otomobîlek bête herêma Kurdistanê Merc û şert û mukumiya trompêle tê de bin, em piştevanîn û dîsan ji helwîstê me beramberî vê çendê ew a ku Rêveberiya Tûşa Parêzgeha Dokê ku hemî dema trompêlên mukum bine cih yê bêne Herêma Kurdistanê ew şerte tê de bin, airbag bi, qawîşên selametiyê bin, paraşût bin, sistemê ku GPS tê de bidin, sistemê yê serdemane tê de bin. Zor baş e. Ev e ez dê vî demê min demê min gelek kêmê may lewma biradera jî gelek komênt û ewê dikirîn ez lêborîn jî dikim heke neşiyan bo hewe hemiya bixwînim bes bamer nî vehêl dibêjtin dahatê min rû rê û rûsûmat û xeramat û bac tanûke bo kîrê diçin boçî şefaf jî ne û heker ewil hindek rêka bête mezaxtin baştirî ne biraderekî dî cûtyar tirêjanî ye dibêjtin erê parê kamêran û lezatiya seyara kî ve diçîtin Bes ez hez dikem rastî bête gotin û rastgoyane behs ser bête kirin. Ez bizanim çend ca wênî hatiye girtin bila wê jî bêjin. Belê belê. Sur'a wî çend bûye, wênî çend hatiye girtin, çend lezatî giriye. Bo çikekî bil bil wênî te nahête girtin. Nahête girtin, nehatiye girtin. Tu dahatekê dî hikûmetê û trafîkî ve rast bêje. Ez min neda ez min neda. Ne ku ew bo çî ne ku min neda ser min çêbûye. Min xeletî nekiriye elhemdulîlah yanî. Yanî baş e em pisyareke dî bikin. Em ê serjimêrekî nû ke bêjin berî tu bersiva em bersiva pisyara bidim. Tamam. Em sehkê ne rîdanê dihat çûnê. Ev e baştirîn belge ye bila kes ji me ji rastiyê nerevîtin. Temam e. Sehkê rîdanê dihat çûyê sercemê birîndara sala 2017 1750 bûn. 1750 2017. Ev sala 1000 bîn, 1000 kes birîndar. 750 kêm bûn. Gelek rêjeka Baş e. Tu sehke miriya 160 kes mirî bûn. Ev sala çendin? 116. Yanî qurbanî digel miriye ev sala digel par 1500 kes kêmtir bûyne. Bo çi? Ji çingî rêj çingî şeş kamêrên cêgir li seranserî parêzgeha Dihokê hatine danan. Baş e em pisyareka dî bikin. Beramberî em bêjin Fanzîxana Faris ya heyr Sêmêlê. Otoban bî û rizivirîn bî her û rîdanek lê dirz bû. Ev me kamîre danayî yek bûyera hatoçoyê nehatiye tomarkirin. Dîsan hindek ciha me kamîreyê danayîn ew cihe ne cihê kamîre ye. Bes baweriya xelkê û qenaeta xelkê wasa ji me çi kiriye em kamîre. Baş e kamîre di dinya de têne dana ser cisrî. Em ev rike di kamîrê ser cisrî. Boçî? Berî çendeke kabira. Danay ma cisrê şindoxa kamîre lê. Belê. Ê kabirayeke ser kabirayeke cisrî da firî bê xwe li perjanî bidin. Yanî çawa ev otombêle sistema trafîkî mamosta di cisrî re firiye. Em mecbûrî neçarîn kamîrê bidan wê. Yanî em ê Yani her cihê xeletiyê tu salê çêbû dê tira dê kamîrê dan. Lûfeya kabira pisê çar qelpa dê çit. Ya dî pisê ê xelkê me nizan em mecbûrî neçarîn kamîrê bidan. Sistemê girşînî yanî girşînî fetheka mezin e laynê xwe yê hey mamosteyê dîtî sistemê endezyarî hatin û çûn jêk cîwaz e. Hero rîdanek dirist bû. Piştî me kamîra danayê rîdan li dirist nabe. Yanî xe tu dibêjî xelkî heker hewe siza deyn hîndê pêgîriyê pêken û rênmayên mirorê dê bicihîn. Heke siza çû hîn jî dê eşwayî hên û çin û dê Em heş xwe nakin mamosta em heş giyanê xwe nakin em heş pareyê dikin. Ser xatira pareyê giyanê me tête parastin. Heker ew girîngiya dine pareyê pîçekî ji îkiş sadê bidine giyanê xwe çiça çi rîdan dirist nabin. Hema ji dev xwe bila pêgîr bin. Îlla kamîra hebidin. Zor can e. Bavê Ebasî dibêjîtin ew tirumbêlên şexsî hindeka tabloyên serbazî lê dayîne û bi xwe bi keyfa dilê xwe dihên û diçin û cizadan bo we heye yan ne. Ew tirumbêlên camreş û kurên berpirsa ev rûke gelek rastî yan camreşa yên zêde bûyîn. Yanî yek em mirov carê biçîtin mirov xelkekî bîn tirumbêlên normal jî hene. Her otombêleka camreş bîtin divê derxista trafîkê pê hebîtin. Yanî ne ber aqile cemr. Wekî dî jî ew sisteme çû ez rim otombêleke bi rawestînim û ka were û ka lesqê jî veke û xêzan li ya me em dê jimara wî nivîsin û siza bo çite def nav pisûla wî de. Dîsan jî bi sistemê SMS a me heye kê kê bilbil tu xwe pê dizanî. Yanî me sistemê trafîkî nûke honî wir amîrekê pêşkeftî ye her kesekî xeletiyekê bikitin yekser SMS bo xwe danî çita çi nav dosya wî de û Û bo kabrayê çitin divêt ew xwe camê xwe jê ve bikitin, Zor eve baş e. baştir e. Mamosta êk ji biraderên me karwane dibêjîtin hîndê kenkî hîn herduk dê hevrikanê ken bo yekê ku sexbêriyeka baştir bo cade û rêk û pira pêşkêş bikin. Bes pisyar arasteyî cenabê te dike dibêjîtin min vêtin rêveberê sexbêriya rêk û pira bi me bersiv detin. Dê bîte hevrikanê yan jî dê bîn te dîf dahatî heta dahatek bo me tê. Wellahî ev xwe daymen dîf dehatiye yanî dîf. Kaç ew parê Em tê neşên ser cihekê xakê çêkin min. bîjin eve cihê Me damror jî bê dîf me da karekê bikin. Yanî bi rastî yanî îhtîmala em jî gelek net murtah in li cihê xwe wextê em neşên çi bo xelkê xwe bikin wextê em ya pêtivî em neşên bikin yanî va pênc salê di qeyranê de Yanî bi rastî gelek gelek zerar hate kirinê li hemî sektera, li hemî wara pitir li rêka û rêveberiya me di va pênc sala de ne bes mijûlî rêka bû. Yanî erkekî dî yê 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 li ser milêt me bû yê di berokên şerî. Zor baş e. Me karekî bi kar me li berokên şerî me kir. Mamosta, bes min vêtin ez ewilî bizanim rêka bo gumirka Îbrahîm Xelîl tabi'ê kê ye? Tabi'ê Te ye mamosta yan tabi'ê hewe ye mamosta? Ku wextê çiya bû gumirka Îbrahîm Xelîl? Ku tu bi derkevî biçiya Tirkî. An tu li Tirkî hatî dihê gumirkê de û dihê nav Zaxo de. Tenê vê bizanim tabi'ê kê ye mamosta? Seyda me nevêt em xwe ji babetê dî dibêxim. Tamam. Yanî her cadeka bête xweşkirin wek ku hatin û çûn sistemê endazyarî me hemangiya li gel bajêrvaniya heye me hemangiya li gel rêveberiya rikûpira heye Heker xwe tu binûne cada zaxo do ki pişkinî dilêkin em pêdivî hin derên mane amojgariyane şîretên derbasbûnê trafîkê ev hemî hatine dabeşkirin. Bes wekû sistem û rêveberiyeke taybet a rêveberiya sexbîrî ez barim mamosta cida ye ya ji rêveberiya giştî ya rêkopira. Wa çend rêveberî bila ew pitir ronkirinê bidide. Tabiî hewayî ne mamosta rêka Gumrika Îbrahîm Xelîl Zaxo bû Rêka Îbrahîm Xelîl Zaxo yanî Hindek ji rêkê parçek jê aîdî me ye û parçek jê aîdî belediya Zaxo ye, parçek jê aîdî Brahîm Brahîm Xelîl e yanî yanî tabî her sê Heqet gelek a xirab e ew rêkê yanî wextê mirov tê wêrê xelkekî biyanî tê wêrê heqet mirov dikevî te wesfekî nexweş Li gavê sexbêriyeka sivik ya lê tête kirinê me jî vedîtinê di bo çêkirîn sexbêriyeka tête kirinê û înşallah yanî Exbarêt xweşê teyn bo wêrê ku bi duristî ew rêke rabitin û û dubare çê biteve yanî li nêzîk înşallah. Salah Roj beyaniyê biştê boçî narabin vekirina xolên rewşenbîrkirinê bo polîsên xwe, çunkî rojane bi sedan serpiçî li pêş çavên polîsan çêdibin bêyî ku ew bizanin. Nimûne jî tînîtin, girtina saytê meftûh. Gelek amiş e. Li pêş çavên polîsê rawestiyana trombêla li ser hêla derbasbûna peyadan li hemî trafîkan û çendîn serpêçêndiyên vî şêweyî. Li vê rê û me diyar dibîtin ku polîsê hatinoçûnê çi tiştekê ji yasayê û hatinoçûnê nizanîtin hîviyê bête arastekirin. Hate arastekirin. Hate arastekirin. Em dê bes vir ser bên. Rastî xelkê me ji her rexneke araste bikitin. Ez xwedî ji wan hevala me ku hemî dema ez rexna kesê beramber werdigirim û bo hemî dezgaya bê cêwazî. Belkî tu bi xwe jî pê Agahdar zanî, tu pê agahdarî. Agahdar. Em em bijin têkiş karmendê me hatine çûne. Xêzan Xoşhalim belê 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 belê. Elhamdulillah. Em sehkînî kêkê bilbil rastî. Polîsê hatin û çûnê ne ber aqil e trafîkekê hemî serpêçiya bigirtin. Yani Heqet me destpêkekê jî bû xelkekê xelkê me yani ebu te bêjim em trafîkekê bêjin ya parêzgeha Dûkî ya gere Qerebalix bo nimûne yani ya binavî em bêjin. Qerebalix e 400 e polîsê cade mijîle ev e îsaf hat bo nimûne otombêlek derbas bû kesekê sava biçîkeyê seyarê dihajût dûye mijîl bitin wê bêhnê êkê da ser tabika xwe ne ber aqil e yani ev diyarde rewşenbîriyeta xelkî ve girêdayî an Tu tişkî ve zanî ew polîsî henê wê bêhnê çend pisûle bo şofêra çêkiriye ser xeletiya. Bes ewa te dîtî wê bêhnê hate pêş çavkirinê. Gele cara kabrayê rawestê meyê siza ji gidaye yanî bo nimûne hêla derbasbûnê ev rewşenbîr de xelkê me girî Yanî dibêjit ez ê çim pênc xoleka di ser hêla derbasbûnê sekinit kesekê peykeftî neçe derbas bit kesekê siqete neçe derbas bit heta polîs bijî to bê tenê otombêla xwe qifil kirî xwe otombêl polîs nobedar nîne li ber bisekinitin Çigî otombêl çawa be ku min gotî saîdekê çar in rexekê 400 in. Rêkxistina wê geleka bi zehmet e. Yanî ev kesê van gazinda dikitin em hez kin rojekê bên harî me bikin tenê bo roj bo danekê bên karê polîsiyê bikin. Zor baş e. Da pitir bizanin dîmenê yanî em tiştî ji cîr vedibînin bes rastiya trafîkê nav karî de em nav de nînin geleka bi zehmet e. Kak Zêrevan dibêjtin boçî parê tabloyên jimare Silêmanî yên Kamîrê bo parêzgeha Silêmaniyê nahêne firêkirin û berovacî jî yên parêzgeha Silêmaniyê wextê li tablo ewî li Kamîrê didetin bes jimara wê dihûk bît bo dihûkê nayête firêkirin. Ya dihûkê jî heke jimara wê Silêmanî bît bo Silêmaniyê ew pare nayête firêkirin nimûnê tîn bêjtin min Ez di vî haletî de me yanî ew bi xwe di vî haletî de kay cawî trompêl heye. Çêdibit li vêrê muddet bû divêt yanî tu. Ew wisa diyar ket ku ew li kamîrê detin. Muddet muddet bû divêt bawer ke ew ê. Tu bêjî heke ew bişte Silêmaniyê sehketê bît seyara xwe bidan te wêrê. Hemî bawer bike her kesekê li kamîrê bidit. Jimare Dihok, Hewlêr, Silêmanî. Manê gazinda her sê parêzgeha ew bi gotî yasa bes bû me her sê kaye. Kesên mesen bûn û min ev jimarêt Ewropî nû ke em plana ve girêdayne ew ji bîne sadan me hemahengî gel gumrikê encam daye sistemekî ciwan û modern hatiye hevçer de dirustkirin. Xelkê me bila bizanîtin lêdana trafîkê, lêdana kamîrê, serpêçiya ber camê, Hewlêr bit, Silêmanî bit, Dihok bit, Germiyan bit, Helebçe bit hemî yek siza ye. Heta ev jimarêt Bexdad û fehs neynewa evê di bacê herêmê heyn û siza bi wan jî tê nivîsîn bo zanîn bê cêwazî û hemî têne xeramekirin hemî têne sedan û dîsan ji her kesekê li kamêrê bidin ew dê rojekê manşîte girîn te xwarê dê sehkir çend siza ser trompêla wî ye çikî wext bû divêtin tu rastê çikî ew sisteme divêt wêne biçitin divêtin bijme te nivîsîn pê ve bidin pîçekê bi hatinûçûnê ve ya bi zehmet. Êk ji biradera ez dê vê pisyarê dîmahîk pisyar gehîn me cenabê te min vê di kurtî ez bersivê ser wergirim bêjtin kolan û cadên yên normal li her cihekê yê bûyne tase. Hema her xelk bi xwe tasê çêdiketin. Ber dikana xwe xelk tasê çêdiketin. Ber derê mala xwe xelk tasê çêdiket. Ez nabêjim heta sed bi sedê we bes gelek wisa ye. Heman dem de hikûmet jî tasê çêdiketin ê caka kî ji rêveberî ye lê ew tasa nayête rengkirin yan heke hate rengkirin jî dubare dê ser hên ya sê tu nabînî. Me seqbîriya tasa li plan dabû, me planeka can dariştibû. Belkî te bi xwe jî dît me gelek cade, gelek tasa me boyax kirin, me nîşanê hatibûn çin. Bes ev boyaxat ê te bi karê ne rengekî, şêwazekî, Ew tasê ku hîn çêdiken heqîqet lêdanê jî li wa tasa dibî tesîra bi tirombêl nake. Bes ew ê xelk çêdike dê çilwa key. Cihê amaje pê kirinê ye. Ev tasê xelk jî çêdikin niha dîsan jî me pitir ji heftê tasên parêzgeha Dûrkê û Zawîteyê û dewrûber wek serjimêr Me li amara xwe de jî ragihand, me hêt rakirîn, hema li dev xwe bi şev kamera de rawet hinek cewleyê çêkir di Belê belê ey çêkirî. Di sê zalama girtin, amila girtin da rêkê girin, yanî polîsê hatin çê vê tiştê nezan. Ille êke efserek vê re bişt baba ev tasaya nexweş ev çi babet e. Dîsan jî bawerî bila bi me ji bo xelkê me rêyê xwe da tasa. Aya rewşenbîriyeta me hindiya bilind e an em rewşenbîriyeta me ya nizm e. Eva babete gelek girîng e. Heke em biçin bo xelkê me 80 sal kir. Yanî bo ez rêgil te girim. Ez ê vê peyva cenabê te ya dîmohekê jî hesîb bikim demê min hind bû. Mamosta zor zor sipas bo te. Mamosta Kerem ke eger peyveka dîmohekê bi kurtî. Wellahî spas. Bi rastî me divêt hêviya me ew e ku va pênc salê çû ku gelek ziyan yê bi rêka keftîn em sexbêriya rêkê mewcûd in ne mesela rêkê dê ji nû çêkin em hêvî dikin yanî wezareta darayê pitir. Yanî çavê we li rêveberiyê di Şexbêriyê bi, çi li vêrê bi, çi li Hevlêrê yan li Silêmaniyê. Çunkî da em şên pitir weva rêka Şexbêr kirin, pitir ya rêkê di gunda yê ji kar kevtin. Ez şên bijim heta 70 heta 80 sed yê ji kar kevtîn. Bo çînekê ji kar kevtîne çunkî ew lewê dama bi zora me pişiya vê pêşîna yan ya kêm em kontrola cadê serekî bikin. Yani nebeyna parêzgehê û parêzgehê em bikin. Heke heftê sedê cade ji kar kev mamosta em dê çawa bijîn deheş sedê xetêt me ne notiş sedê xetêt şofêrî ne wekî ku cenabê te li destpêkê kerem kirî. Axir heftê sedê gavê xeta Axir rêkê di gunda ne rêkê di gunda adeten karesat rêkê di gunda çê rêkê di gunda nexêr rêkê di gunda daima rûdan kêm in ihtimala rêka gundê ihtimala rojê hemiyê di 50 sare çine wî gundê rûdan gelek et kêm lê bes rûdan kîrê çê dibit rêkê serekî lezatî çê dibit ew rêka gundî ihtimala lezatiya wê 50 yan 60 e ya rêka wî gundî beynema tu rêka Duhok Hevlêr bigirî pitiriyeya wê sada yani rûdan li wêrê çê dibe eger rêk korkek tê de bit yan ew tê de bitin û eksayîd jî bit bi rastî li wêrê rûdan gelek çê dibin belê. Zor zor spas bo hewe her du berêzan ku hîn mêvan bûn gel me. Keyfxweş bûm bi hatina we. Gelek zor zor spas. Bîner û guhdarên berêz min vê tenê dîmayê peyvek hebîtin heqîqet bo yekê ku pitir xelkek haydar bîtin û heke bikene rexne jî kêşe nîne. Heqet heker hîn ew bin qopkê dixwe pavên ez hez kem rojekê her êkê şiwe wê qopkê cigarê tirimbêla de tavêt bila li dev jinka xwe li mal ber sopê qopkê xwe yê cigarê pavêj te wêrî. Heke jinka wî qebîl kir mala min wê gavê cihê qopkê te hewe hemiya hemî werin qopka pavêj newêrî. Peyva dîmayê ya bernameyê bi zelalî heve bû. Hêvî dikem zelalî babet gehişt bîte me hewe hemiya. Heta xelekên bihêt Bilbil Şêx Ebdullah dê digel hewe bî bi anehiya Xwedê zor zor supas.